قەنجبوونە ژنێکێ و vejîna keçikê. Gava Îsa vegeriya elalet yanî gel ew qebûl kir, çimkî hemû li hêviya wî bûn û serwerekî kinîştê hat gonavê wî yayî ros bû û wî xwe avêt ber lingê Îsa û jê lawa kir got ew pêre here mala wî, çimkî keçeke wî ya yekta hebû, got nêzîkî 12 salî bû û li ber mirinê bû. Gava Îsa diçû elalet yanî gel bi ser wî de dizeriya û jinekê got ji 12 salan ve xwîn jê diçû û her tiştên got wê abora xwe pê dikir, hemû jî dabû hekîma û kesekî nikarîbû wê qenc bike yanî baş bike. Ji pişt ve hat û destê xwe li reşiyên kirasê Îsa da û di cih de xwîna got jê diçû sekinî rawestiya yanî. Îsa pirsî ew kî bû û destê xwe li min da. Gava hemûya înkar kir, Petrûs got: Hosta, elalet yanî gel li te tê hev û li te teng dikin. Lê Îsa got: Yekî destê xwe li min da, ez pêhisiya. Got hêz ji min derket. Gava jinikê dît got ew veşartî namîne, ew li risî hat û li ber wî xwe avêt erdê û li pêş tevahiya xelkê got wê ji ber çi destê xwe li wî da û çawa dît di cih de qenc bû yanî baş bû. Îsa jê re got: Keça min, baweriya te tu qenc kirî yanî tu baş kirî, de îcar bi silamet here. Hê Îsa dipeyivî yek ji mala serdarê kinîştê hat û got: Keça te mir. Êdî mamoste newestîne. Gava Îsa ev bihîst lê vegerand û got: Netirse, bawer bike keçik wê qenc bibe yanî baş bibe. Gava ew hat xênî û wî nehişt got ji bilî Petrûs, Yuhenna, Yaqûb û dê û bavê keçikê kes bi wî re derbas bibe. Hemû li ser wê digirîn û şîn digirtin. Lêbelê Îsa ji wan re got: Negirîn, ew nemiriye lê ew dixewdeya. Ew hemû pêk henîn, çimkî wan dizanîbû got keçik miriye. Wî rahişt destê wê gazî wê kir û got: Keçikê, rabe ser xwe. Îcar rihê wê lê vegeriya û ew di cih de rabû ser xwe. û Îsa emir kir got tiştekî xwarinê bidine. Dê û bavê wê heyîrî me. Îsa ew tembeh kirin, got ew ji kesekî re nebêjin ka çi çêbûye. Pirtûka pîroz, Încîl. Silav û rêz xweş bû birayên hêja.